Tî ing xeribî nêv mileta tu bes li cem Xwedê Teala û pêxemberî nêzik î. Tî dûre miletî li û milet xwe dûre derdixe te bes berva Xwedê Teala û pêxemberî eleyhî selatu weselam. Ew ê îhane ku milet sinetê pêxember terikandî. Milet bid'et pir kirî. Milet dalaletê ketî. Milet kirine edete ew edetê xerab. Rabbil alemîn we sallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan Pêxember aleyhî selatu weselam dibê Tûba lilxureba. Tûba dibê dareke di cennetê de. Sedsalî hespî esîl ew teyrî hur teyrek sî wê darê bifirê sî wê darê qut nake. Ew dara ji kê re? Ew dara ji xerîban re, xerîb kî ne? Xerîban î xerîbî dîn. Îhanî ser dînê xwe dîmnê, îhanî sinetê Pêxember eleyhî selatû weselam ser dimeşê. Û niha vî zemanê me yî niha tu şîretekê li yekî dikî, dibê vê nerindê biterkindê milet pir wanî dike, milet gî wanî dike. Îşê îsên bi milet tune. Ku em vegerine pirî jî Xwedê Teala di Quranê de me re dibêje divê pir însan hê hişê xwe hene bes pê nafikirin. Pir însan hê fisq bî ji rê derketî. Pir însan hê ji rê Xwedê Teala derketî pir însan hê we di arê cehennemê kevê. Divê tu guh şorê miletî tu rê nabî malê xwe. Milet jî pir niha ji rê derketî. Seyîdna Umer radiyallahu anhu dibî rûkê li ber malekê re derbas bû dinêre yek dibî Allahumma ec'alnî minel qelîlîn Ya Reb tu min ji ê hindik bikî. Umer riya dinê hate cem Umer. Umer got êvarîn dengî te dihate duake xerîb dikir. Te digot Ya Reb min ji ê hane kêm bike. Got ya Umer ya emîrel mu'minîn ma qet te nexwendê Qur'ana Rebbil alemîn. Got çi gotiye? Xwedê Teala tê de dibêje we qelîlun min îbadîyeş-şekûr Îbadê min kêm hene îhane şukrî ni'metî ku Xwedê Teala li wan kirî şukrî wê ni'metê dikin. We ma amene me'ehu îlla qelîl Kêm îman bi enbîyaan anîn. Got ez bê ya Rebî ez wa kêma yam, ew wa hindikan bim. Ewî got şukreyê ni'mê te dikin, ni'metê te li wan kirî şukriyê xwe dikin, îhana ser taetê te dimeşin, ê ser sinetê pêxemberî te dimeşin eleyhî selatu weselam min ji wa kêma bike ya Rebel alemîn. Gelê misilmanan pêxemberê me eleyhî selatu weselam dê Tûba lil ğureba. Tûba, ew darê cenetê ji wa însanan re got ya Resûlallah sallallahu aleyh we sellem xerîb kî ne? Got ellezîne yuslihûne îzâ feseden nas. Got milet ji rê derket wana xwe çêkir. Got milet Quran terikand ewna hatine ser Quranê. Got milet sinet terikand ewna pê sinetê pêxember aleyhî selatu weselam meşiyan. Dibê îslam xerîb hat. Wê xerîb herre. Eno îhana îman bi Pêxember eleyhî selatu weselam hindik bûn. Loma dibû xerîb. Xerîb bînî ku yek were ji bajarekî were bajarekî nas nake ewî xerîb e. Ewî nêv wan de yî xerîb e. Leeno gê bajêr in ema ewî xerîb e. Îhanî vî zemanî jî gê nêv giyan de bê xerîb weçayê ku sinnetê Pêxember eleyhî selatu weselam tînê şûnê. Ewî pê Quranê da rê. Ew êdî va sinneta Pêxember eleyhî selatu weselam e, ew nêv wan de xerîb dixewinê, le'no milet gîj rê derketî, ew naxwaze rî xwe biguhêrê. Ew xerîb e. Milet çavekî xerab li wî dinêrê. Milet çavekî li wî dinêrê, eno vay xerîb e, wanî negerek e, gî wanî dike tu jî milet re bimeşe. Ne wergê gelê misilman. Milet çi dike bira bike a me însan ser rêya Xwedê Teala û rêya Pêxember aleyhî selatu weselam here. Tûba lilxureba Pêxember aleyhî selatu weselam tûba lilxureba ew dara cenetê ji wan xerîban re kî ne? Ellezîne yezîdûne îza neqesen nas yanî ku însan xêr kêm bû wana xêr zêde kir. Xerabî û nerindî pir bû wana xwe dûrî xist. Dûm rindî emr bil me'rûf kirin. Dûm emre xîrê kirin. Dûm dûm dixwazin milet çê bikin. Dû bi xêrê nê mileta bela dikin, xerabê bela nakin, xêrê însanan dixwazin gelê misilman. Tuba lil ghuraba Pêxember aleyhi selatu weselam got kîne ya Resulallah ew ê îhane ku milet sinetê pêxember terikandî, milet bid'et pir kirî, milet dalaletê ketî, milet kirine edete ew edetê xerab ji nê milet derxê sinetê pêxember aleyhi selatu weselam bûnê şûnê. Tuba lil ghuraba, Ti dinêrî niha yek rê xwe berra dide. Ew xwe bînê Pêxember eleyhi selatu weselam ji xwe ra dike yek qudwet. Bi exlaqê wî, bi şorê wî, bi cilê wî, bi rê wî, bi her tiştê wî urfiyan pê dikin gelê misilman. Wiqasa însanî vî zemanî ku ser sinetê Pêxember eleyhi selatu weselam e, xerîb dixewinê. Got ti xerîb xewinayî meqehere. Tî eyn xerîbî nê mileta tu bes li cem Xwedê Teala û pêxemberî nêzik î. Tî dûre miletî ne û milet xwe dûre derdixe te bes berve Xwedê Teala û pêxemberî eleyhî selatu weselam. Tî bi cennetê re hevalê pêxember eleyhî selatu weselam bî. Fetûba lilxureba ew darê cennetê ji xerîban re. Ew xerîb e ku îhanî ser kelamê Xwedê Teala û ser sinneta Pêxember eleyhî selatu weselam dimeşin. Ebû Bekr Sidîq radiyallahu anhu dibê ez ditirsim ku tiştekî tenê nekim. Ku nûbîna Pêxember kirî ez ditirsim ji rê wî bikevim. Viqasa sehabî li pêr sinnetê Pêxember eleyhî selatu weselam dimeşiyan. Heta Seyîdna Umer radiyallahu anhu dibî Hecer el Eswed kevir reş ewî Mekkê li Ke'bê Xwedê Teala em rizqê me giyan kê dibî çû ew kevira ramûsa got ya Hecer ya kevirî tu ne nehfê dikî ne fayde dikî tiştekî te tune bes min dî pêxember tu ramûsayî ez jî loma te radimûsim. Viqasa sehabîya ji pêxember aleyhî selatu weselam hez kir. Îna bid'et û dalalet û şaşî nê me da pir bî, ji xwe re kirine edete, kirine dîn e. Tu dibê sineta pêxember e, dibê here dev jê berde la. Dibê ne wanê ye, nê milet gî wanî dike. Tu guh mede milet gişkî, go Xwedê û pêxember çi got, tu gor werga bimeşe. Fe Xwedê Teala me ji wan xerîban bike, ew xerîbê ku li ser Quranê û sineta Pêxember aleyhî selatu we selam dimeşin. Xerîbê ku li ser Quranê û sineta Pêxember aleyhî selatu we selam dimeşin.